Li Rojavayê Kurdistanê bi destpêka şoreşa Sûriyê û êrişên hovaneyên rêxistina Daişê bi ser herêmên Kurdan ve karwanên koçberiyê mezin bo derveyî welat birêketine û jina fêlên koçberiyê bi şeke mezin Kurd bûn û ev yek metirsiya welabûna Rojava ji pêkhateyên wê yên resen çêdike. Bi taybetî jî piştî bi cihbûna hejmarê mezin ji pêkhateyên Ereb li ser axa Kurdan û guhertina demografiya herêmê di heyama destladdariya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD de ku bi hêza çekan kontrola xwe li ser herêmên Rojavayê Kurdistanê sepandiye. Ji sala 2011 ve ji destpêka şoreşa Sûriyê Heviyên Kurdan çebûn ku çarenivîsa xwe nîşan bikin. Lê piştî ku PYD desteladariya xwe bi ser herêmên Rojavayê Kurdistanê ve sepande û xebata siyasî ya Kurdî li herêmê qedexe kir. Te heviyên Kurdên Rojava neman û tevî krîzên ku bi ser herêmê de derbas bûn, ew neçarman dev ji malên xwe berdin û koçberî derveyî welatê xwe bibin. Li gorî toreyên Xocehiyê, di heyama pêş salên bûrî de û taniha pêlên koçberiyê berdewam in û taniha hejmareke pirî mezin ji niştecîyên Rojavayê Kurdistanê koçberî derveyî herêmê bûne. Piraniya wan berê xwedane welatên Ewropî her wisa li kampên herêma Kurdistanê jî li gorî texmînan bêtirî 300,000 welatiyên Rojava hatine bi cihkirin. Hevdem li gorî hin rêxistinên Rojavayê Kurdistanê yên alîkariyê ku li başûrê Kurdistanê çalak in. Piraniya koçberên Rojava li kampên Kurdistanê ne û hejmareke zêdetir jî li bajaran bi cih bûne. Tezanîn hejmara Kurdên Rojavayê Kurdistanê beriya ku şoreşa Sûriyê dest pê bike der dora 3-5 milyonan bû. Lê aniha û piştî 5 salan ji rewşa aloz, ev hejmar gelekî daketî ye û li gorî hin çavdêran, eger ev rewşa aloz berdewam be, dê nasnameya herêmên Kurdî bi tundî were guhertin. Bi taybetî jî di heyama koçberiya hezaran sivîlên din yên parêzgehên Sûriyê ber bi herêmên Rojavayê Kurdistanê ve.